Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mehriban, temaşevan û guhdarê Bûyerên FM. Silavê Xwedê li we bin, ev dem û hemî demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm Mihemed, rojane ez bi we re bûm û îro roja me ya dawî ye ji meha Remezanê a îsal. Gel bernameyê we çirûskên rojî ê ku me temaşe dikin ser êzgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û ê li me ê li me guhdar dikin ser pêla FM 103.5 ê bixwazê tevlî me bibe ser nemra erdî 429 101 û ser nemra WhatsApp diriya WhatsAppê re ser nemra 093 82 80 81 4. Ê ku li me temaşe dikin ji dervî welat ser weşana zindî hûn karin diriya komentekê re telîqekê re hûn pirsa xwe ji me re bişênin em ê bersiva we bidin inşallah teala. Ana berî em derbasî mijarê bibin navbera Kurd ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM hûn bi xêr hatin Xwedê Teala taata we qebûl bike inşallah. Yani îhtîmaleke îro roja me ya dawî bê ji meha Remezanê. Ji ber wilo xeleka me îro bi dawî tê yanî dawiya Remezanê em dikin. Em Remezanê bi dawî dikin bi vê xeleka îro. Xeleka me jî îro ser adabê cejnê ye, adabil adabil îd. Fe yanî îhtîmalek mezin e sibe eyd bê. Yanî îşev wê muraqeba hîlal bê, muraqeba heyvê bê. Wextê ku dîtin înşallah sibe eyd e wê îlan bibe sibe eyd e. Sibe cejn e. Ema wextê ku nehat dîtin û gorî ku yanî felekî dibêjin, hîsabatê felekî elel galib dibê îşev nayê dîtin fe sibe wê roja dawî ji Remezanê bê. Yanî roja sehê Remezanê bê belkî îhtîmal e duşem bê eyd bê ew cejn înşaAllahu Teala. Ele kulî hal fî hal sibe ne cejn bû bîkûn me rojiya xwe me seh rojê xwe bi timametî girt yanî ne kêm ne zêde. Ema wextê ku ji xwe cejn bê jî înşaAllah em ê pevra em ê bikine eyd û Xwedê Teala eydê di rojê we teva bike eyd înşaAllah û teva bike kêfxweşî bi izna Xwedê Teala. Ema ez dixwazim de berî em dest bi dest adabê eydê jî bikin heger siba ne eyd bê yanî weke sal ne çûyî yanî wextê ku meselen roja sihî me digirt tê bîra min salekê ji wana xaseten dinya germ bû însan gelek aciz dibû Belkî Seûdiyê jî wê salê kira eyd, me welatê Sûrî pê re nekira eyd ji ber ku heyv nehat dîtin cem me. Fe gelek jê fitirîn. Fe evna jî ne ji şerîetê ye. Yanî pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Sûmû li ru'yetihî we aftirû li ru'yetihî. Yanî hûn ê bi dîtina heyvê hûn ê bifitirin, hûn ê bi dîtina heyvê rojî bigirin, hûn ê bi dîtina heyvê bifitirin jî. Fe heger siba bê ku ez aciz bibim, bê ku ez bêhna xwe teng bikim, wela ez yanî aciziyê bidim xuya kirin in wela çima rojek min dî girt. Rojek dî bê ji xwe nûr ele nûr e. Kanî em ne tî dibin û em ne birçî dibin û Remezan xweş e û rojî weke dibê rojeke zêde xêrek mestir e yanî. Fe bîkon me roja xwe me meha xwe bi dawî kir bi sih rojî yanî û meh yanî yan 29 e yan seh e. Fe heger kirin sih û yek êm ez ê berî we ez ê ewwel yek ez ê bifitirim. Çê nabî. Ema heta sih roja gerek em timam yanî em multezim bin bi qerarat tiştê ku derkeve bi cîhatê weke dibê mesûl ser vê mesela dîtina heyvê lijna iltîmas el hîlal heye, qadî şer'e heye, ulema hene, ewqaf heye. Ev timam yanî mesûl in. Fî hal xêr bê ji xwe ji te re ye, guneh bê ji wa re ye. Ez dibêjim ne ne hewce ye em serê xwe gelkî bi va meselê wilo biêşênin. Îlan kirin siba rojî ye. Em ê rojiya xwe kemilên sih roj xwe ku îlan kirin eyd em ê bikin eyd. Tamam. Îden eyd eyd çi ye? Taban dînê me de Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye inne li kulli qewmin eyd we Hâzâ îdûna, roja eydê bû, ku her miletekê eydek wê heye, ê me jî eyda me heye. Xwedê Teala jî ser meha Remezanê gotiye, Şehru Remezanellezî unzîle fîhil Qur'anu huden linnâsî ve beyînatin minel huda vel furqan. Femen şehide minkumuşşehre felyasumh ve men kâne merîdan ew alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uxar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. Ve litukmilul iddete, iddet Remezan yanî. Welitukebbirû Allahe ala ma hedakum, tekbîratê eydê ne ew ê ku mufessira gotiye, weleallekum teşkurûn. Îden yanî cejn tê, eyd piştî mehekî sax ji taetê, ji îbadetê, misilman tên îhtîfalê dikin vê roja hanê şukr ji Xwedê Teala dikin inu tewfîqa we da mehek Remezanê bi îbadet, bi taet, bi rojî, bi mêj, bi Quranê, bi zikir me derbas kir. Fe ev yek ji meaniyê eydê ye. Alimekî gelekî mezin jê pirsîn, muellif bû, kitêbî gelek hebûn. Jê pirsîn got azam hikme ser te re derbas bûye çi ye? Got ku azam hikme ser min re derbas bû got ev 50 salê min ez dixwînim. Ez mutalaeyê dikim û ez dixwînim û bi hezarê kitêba xwendine û bi dehê kitêbê yî hene. Got azam hikme ser min re derbas bû hikme Ibn el-Cewzî. Îmam alimekî mezin bû ji ulemayê misilman e. Got di vê hikmê de dibêje gotiye el-lezzetu tezheb lezzetu el-masiye tezheb ve yebqa el-ithm ew el-wizr ve meşeqqetu et-ta'ati tezheb ve yebqa el-ecr. Îzen însan çiqa guneha bike, çiqa kêfxweşiyê bibîne ku ne yanî ne ne ji bo Xwedê bê ew ne diriya Xwedê de bê biborin. Ew lezzet, ew kêfxweşiya wê masiyê, wê gunehî wê herê. Ew kêlîka te tê de ye. Yanî yek zînayê bike, lezzeta wê zînayê ew kêlîka ku tê de ye. Eraqê vexwe serxweş bibe, ew kêlîka ku serxweş e, hişê xwe çûye, yanî bi dinyayê nehsê, ew lezzeta wê ne ew kêlîk e bes. Lê ku derbas bû ew lezzet nema. Lê emme ma taet, meşeqqet heye rast e. Mehek sax were xwe birçî bike, xwe tî bike. Meşeqet aniha çû. Îro em roj ev roja 29 ye û ku sibe bibe sih jî ji xwe weke îro. Sih roj çû va aniha 20 roj 29 rojê me va çûn weke ke ennû me negirt. Îzen meşeqet çê welakin ecir wê bimênê. Eksê masiyê. Ma lezzeta masiyê diçê lê gunhê wê dimênê. Wizrê wê, ismê wê dimênê. Û ma taet meşeqeta wê û teeba wê diçê bes ecrê wê dimênê ya xweş taetê de ev e. Ino li cem Xwedê Teala te çi kiribê? Men ya'mel mithqale zerretin xeyran yerah we men ya'mel mithqale zerretin şerran yerah. Te mithqal zerrete xêrek kiribê, sedeqek bê, gotineke xweş bê, te rojî girt, te li mêj kir, te Terawîh kirin, te qiyam leyl kir, te qiyam leyl qedr kir, te te çi kir bê hemû hate nivîsandin li cem Xwedê Teala. Û Xwedê ji xwe wextê ku bi rastî bê û Xwedê ji me qebûl bike we ke'enno aneha gunhê berî vê Remezanê timam Xwedê efû kirin. Men same Remezane îmanen we ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihi. Îzen gunhê te yê çûyî hemû Xwedê efû kirin. Men qame leyletel qedrî îmanen we ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihi. Men qame Remezane îmanen we ihtisaben ulema gotiye terawîh gufira lehu ma teqeddeme min zenbihi. Îzen ji xwe wextê ku Xwedê ji me qebûl kiribe û înşallah em hêviya me ji Xwedê ku Xwedê ji me qebûl kiribe ew gunhê berî vê Remezanê timam çûn îro Dawiya Remezanê tê bi pelek spî, bi sefhek weke dibê spî, tu li pêşiya Xwedê yî, tiştek di sefha te de nîne, guneh ser te nemane weke ke yewme weledetke ummuk, weke yek nûka ji diya xwe re bû îro. Fe hêviya me ji Xwedê, Xwedê Teala me bikê ji wa kes e. Taban eyd, eyd bi erebî, zimanê erebî eyd ji ku dê hatiye? Eyd hatiye ji eweda yanî yeûd ji divegerê tikrar dibe yanî her sal di wî wextî de car dîtê fenavê kirin eyd ji eweda ji min el ewde. Taban wextê wêna weke no yanî roja yekê şewalê dest pê dike ji sibha wêna ew êvara roja yekê şewalê Cejn eyd dest pê dike. Hukmê rojiya li her du eyda de taban haram e. Çênabe insanek meselen sibe bêjin wela eyd e sibe. Yek bê wela na wela çima nimek nekire sih roj ez ê îro jî rojî girim ji sibe ez ê nûke ez ê kime eyd. Guneh e. Roja eydê ê ku rojî bigirê eyda haciya bê wela eyda remezanê bê. Rojî tê de heram e, qet'an çênabe. Li cem Xwedê Teala tu ne xudan xêr î, tu gunehkar î. Ji ber ku misilman tev de dixwin û divexwin û kêfê dikin, ê te tu hê bi rojî bê çênabe. Ji xwe yanî hikme hikme ji cejnê ji eydê çi ye? Ewelen yanî yek ewel şî dide xuyakirin şukra wî ji Xwedê Teala re. Weke siba yanî ino em em ê miftir bin piştî mehek Remezanê Xwedê tewfîqa me da û taet û îbadet kêfa me tê fe kêfa me ji rehma Xwedê re tê. Fe ji ber wilo em îro îhtîfalê dikin. Yan hikmetek dî ino ji bo xatirê kêfxweşî çêbibe, sirûr û weke dibe ferah çêbibe. Xaseten vî wextê yê zehmet de yanî wextê measiya de, di zemenê herbê de, di zemenê nexweşiyê de yanî bi fedla Xwedê Teala îsal piştî du sal sê sala du sala teqrîben mizgeftê me hatin girtin, terawîhê me nedibûn, hec sekinî, ev îbadet tev de yanî dinya tesîr li dinyayê tevî kir. Felhemdulillah sivik bûye îro nexweşî me îsal derê ji mizgeftê me vekirî bûn, me terawîhê xwe bi timametî dikirin yanî xweş bû. Fe em şukura Xwedê dikin ino wella Xwedê tewfîqa me da weke sibeha eydê ew roja eydê. Ferqa neqebîna eydê me û eydê xeyrî me de. Eydê me eydê misilmana girêdayîne bi taeta ve, bi îbadetê ve, girêdayîne bi Xwedê Teala ve. Yanî meselen eyda Remezanê çima ne eyda? Ji ber ku mehekî sax em rojî digirin, em tên piştî xwe tewfîqa tewfîqa Xwedê Teala ji me re ser rojiyê û ser taetê û ser îbadetê em tên dikine eyd, fe girêdaye bi îbadetekê ve. Eyda Adha, Eid el-Adha, Cejna Qurbanî, girêdaye bi hecê ve. Ew jî ruknek ji erkanê Îslamê ye. Misilman ji hemê welatê dinyayê kom dibin li wî cihî. 4-5 milyon însan ji cemîê welata tên. Ew jî yanî ev girêdaye bi îbadetê ve û bi taetê ve û bi erkanê Îslamê ve, bi rojiya ve û bi mêja ve û bi hecê ve û îlâ axirî. Taban tekbîrat tên xwestin roja sibeha eydê em şiyar dibin ew em roja xwe dest pê dikin bi tekbîratê eydê. Wextê em nûka çavê xwe bel dikin ew roja xwe em dest pê dikin Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber La ilahe illallah Allahu Ekber Allahu Ekber ve lillahil hamd Yanî bi zikrê Xwedê Teala, bi tekbîratê Xwedê Teala, yanî ela bi zikrillahî tetmainnul qulûb. Eksê ku xelk bi fettaşa û bi fîşeka û bi xezebê û bi yanî bi dest eyda xwe dikin, elana eyda xwe dikin, ê me elana eyda me bi zikrê Xwedê Teala ya, bi hezkirina Xwedê Teala ya, yanî bi girêdana te bi Xwedê Teala ve. Yanî cejnê me bûlo bûlo ve girêdayîn em me ê xeyrî me girêdane bi guneha ve û bi masiyê ve û bi îxtîlatê ve û bi gunehkariyê ve fe elhemdulillah ino em ji vê ummeta hanê ne ummeta pêxember aleyhî selatû weselam ku em kirin yanî xeyra ummetin uxricet linnas. Taban eyd cejn çi ye? Eyd ne ji wa kesê ku rojî negirtina, ne ji wa kesê ku heqê Remezanê nedanê de, ne ji wa kesê ku biya Xwedê û pêxemberî nekirine di Remezanê de û dervî Remezanê, ne ji wa kesa re ye eyd ew kesê ku biya Xwedê û pêxemberî nedikirin, ser hidûdê Xwedê îltîzam nedikirin. Eyd ne ji wa re ye ew ê ku Îstihtar bi rojiyê dikirin. Bi rojî jî bûn lê adabê rojiyê pêk netanîn. Heqê rojiyê nedidanê de. Rojî digirtin, êvare nediçûne terawîha ew sunnet nedikirin. Sihûrê nedirabûn, diseherîn heta wextekî şevê dixwarin divexwarin û dirazihan mejê fecrê li wa diçû. Evane heqê îbadetê û taetê nedayê de ji ber wilo Eyd çi ye? Eyd heqîqeten ino te furseteke ji wayê taî re, ji ewê ku îbadet kirin ino îhtîfalê bi weke dibê ewê ku fazû bi qubûl taa ji ber ku Xwedê Teala ji wa qebûl kir ji ber wilo kêfê dikin. Ne wela. Kê kêf ne ji ware ye bes ê ku cilê xwe şikl xwe bike, cilê nû li xwe bike. Leysel îdu weke di gotina Leysel îdu lîmen lebîsel cedîd we înnemel îdu lîmen îtteqallaha we xafel weîd. Eyd ji wa kesa re ye ew ê ku teqwa Xwedê ku ku leellekum tetteqûn ku teqwa Xwedê li cem wana çêbû di heyva Remezanê de. El Eyd bi gotiye ma feraha ew ê ku kêfê dikin ew heqîqeten kêfê dikin bi xeflet. Kêfê dikin bi lehû, kêfê dikin bi ebes, kêfê dikin bi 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 tiqûsa, bi şekliyata, bi şekira û bi cilê xweşik û bi hilwiyata û îla axirî, bi xwarina xweş. Ev e kêfa wan e. Ema ulema gotine, gotiye ma feriha ehedun bi geyrillah illa bi gafletihi anillah. Wextê ku kêfa wî ne bi Xwedê bê, ne ji Xwedê re bê, mana tu kêfa wî ji xefleta wî re ye ji Xwedê. Felgafil yefrahu bi lehwihi we bi hewah, emma el-abidu ew el-aqilu yefrahu bi mewlah. Ê aqil bê, ew kêfa wî bi Xwedê tê, kêfa wî ew mebsût e û seîd e bi Xwedê. Yanî û seadetekê de ye, yanî kes nagihê de. Ela bi zikrillahî tetmainnul qulûb. Feîzen wextê însan bi Xwedê ve girêdayî bê ew e eyda te, ew e kêfxweşiya te, ew e seadeta te. Ji ber wilo Îmamê Hesen el Besrî dibêje razîbûna Xwedê lê bê, Seyyidut Tabiîn dibêje, dibê kullu yewmin la yu'sallahe fîhî fehuwe eyd. Çi roja heyî ku guneh newin kirin, bêemriya Xwedê newê, ew roj eyd e, ew roj cejn e û ew çi roj e, Ve kullu yewmin yeqta'uhu l-mu'minu fî ta'ati mewlah ve zikrihî ve şukrihî fehuwe lehu eyd. Ew rojê ku tu bi Xwedê re yî, bi zikrê wî re, bi şukra wî re û tu ew roj ew ew cejn e, ew seadeta heqîqî ye, ew eyda heqîqî ye wextê ku tu bi Xwedê re bê. Feleyse l-eydu limen tecemmele Bil-libasi wel-merkûb innemel-îdu limen gufiret lehu'z-zunûb. Eyd ne ji wa kesa re ew ê bi cêbê xwe digerihin û îsti'rada çêdikin çar ede û zarokê xwe siwar dikin û û yanî va ez û cilê xwe şikl xwe dikin û cilê nû tebahiyê pê dikin. Na, we innema ew eyd ji wa re ye ew ê ku Xwedê Teala limen gufiret lehu'z-zunûb ew ê ku Xwedê gunehê wan efû dike. Ji adabê eydê taban ana em derbasî adabê cejnê bibin ya ewel wextê însan wextê ku roja xwe dest pê kir dest pê bike bi taharetê. Ji ber ku innallahe yuhibbut tewabîn we yuhibbul mutetahhirîn. Fe sibha eydê yek rabû xwe şişt, şiştineke wilo xwe tahir kir, xwe paqij kir ji ber ku wê çê berî li tecemuekê ye, li mêja eydê ye, wê kevê nav xelkê de, fe bere bêhna te xweş bê, bêhneke xweş bi xwe de bike. Weke suneta Pêxember aleyhî selat we selam digota sehabiyê xwe digot kûnû keşşametî beynen nas weke yanî weke şanikê bin di çawa şanik di wecih de xuya dike hûn jî wilo di nav mujteme de mumeyez bin, xuyayî bin, bera hûn paqij bin, bera xelk yuşaru îleykum bil benan xelk bi teliya we şanî hevdû bikin. Meyzê ev filan kes misilman e, ev filan kes ji rûwadê mizgefta ye. Yanî be wilo mumeyez be, paqij be, xweşik be. Ji ber cilê te paqij bin, cilê te munasib bin. El ekil yê beriya tu derkevê roja fitrê weke sibe yan du sibe ino tu dernekevê tu bi rojî bê we înema tu derkevê tu fitirî bê. Çi manê? Hikme jê çi ye ku ji bo xatirê îlana fitr hate kirin. Ema wextê ku tu çûyî eydê û tu vegerahî û hê tu bi rojî ke ino hê rojî maye. Na bişkêne sibha eydê wê rojiya xwe bişkêne. Bi xurmekî bê, peşkek av bê, Tiştekî elmuhim bi çi bê tu bişkênê. Dibê Pêxember aleyhî selatû weselam kane la yexdû îla musallah ew la yexdû yewmel fitrî hetta ye'kule temeratin we kane ye'kuluhunne wîtran û witr dixwar yanî ferdî yek, sê, pênc, heft îla axirî elmuhim yanî ne ne zewcî bê yanî ne do, çar welakin yek bê, sê bê, pênc Pêxember selam wilo hiş ferdî dikir. Taban tekbîratê eydê me got ew jî ji adab e bi sunneta pêxember aleyhî selatû weselam bi sîxeta ku me da xuya kirin. Ji ber wilo ya baş ino yek sibehê zû piçkî piştî fecrê herê mizgeftê ji bo muşareka tekbîrata bikê. Yanî ne wela lehza talî de herê illa îmam yusen ino xwe biaxirênê heta nêzîka wê eyd mêja eydê îqame bibe wê wê çê. Kêfxweşî û tehnîe di neqebîne misilmana de û dua jev re bikin, meselen bigin hevdu siba ew di eydê de bê Xwedê Teala taata te qebûl bike ew jî bê ji me we tev de teqebbelallah taatakum minna we minkum salihel emal bi vî rengî yanî eydê jev re pîroz dikin. Ya muhim inu Xwedê Teala ji me qebûl kiribê. Heta ji te were wek me gotî xwe xweşik bike, cilê paqij xwe bike, cilê munasib xwe bike. Meelesef hinek têne camiyê bîcemê xewê tên, ew bîcemê riyada tên. Kenzekî wilo ne munasib li wana ye. Ema wextê ku piştî ji mêjê diçin wê çin cilê xwe yê herî paqij û nû xweşik wê li xwe bikin. Yanî ke'enno yanî te hatiye mala Xwedê ji te re ne muhim e lê te herê cem xelkê muhimtir e yanî Xwedê Teala gotiye Xudû zînetekum inde kullî mescid her li cem mizgeftekî ew li mêjekî xwe bizeynênin xwe xweşik bikin. Ji sunnetê ye in wextê yek çû mizgeftê dirêkê re ne di nefsarê re vegerê dirêke dî re dibêjin ji bo xatirê ew erd timam şehdebûnê ji te re dê Û ino wela ti ser meşî ye û berê te li taata Xwedê ye û berê te li îbadeta Xwedê ye. Ew erda ti ser herê û ti ser vegerayî timam şehdebûnê ji te re didê. Heta ji mero werê gorî îmkaniyata mero tişkî ji ehlê xwe kêm nekê sewaen cilik bin wele xwarin bê wele hinek şêranî bê yanî hinek ev tiqûsê eydê yanî bê îsraf û bê tebzîr yanî bere îsraf û tebzîr nebê wekî dî çiqat dikaribê ji ehlê xwe re tu tişkî xweş tu bênê xem nakê bere bere wê rojê de pê bihsin wela piştî ev meheke men'a xwe dikirin ji şehwetê ji taa ji xwarinê ji vexwarinê ji melezata Ew roj bera wilo weke dibê rojeke îlan bê ino wella em vegerehan xwarinê vexwarinê welakin ya eyyuhellezîne amenû kulû weşrebû wela tusrîfû innallaha Naam. Fe Xwedê Teala hij musrifa nekiriye hij innallaha innel mubezirîne kanu îxwane şeyatîn we kane şeytanu lî rabbihî kefûra. Fe tebzîr û îsraf jî bera bera nebê. Meaniyê xweş Di cejnê de, di eydê de sîlet-ur-rehm, heta ji mirov werê mirov bi ser ehlê xwe de herê, dostê te, cîranê te, ehlê te, tezawer û tehabbu, herne ziyareta hevdu. Yanî xaseten yekî şikestî bê, yekî nexweşek heye, yekî here serdana wî kêfxweşiyê bidiyê de, dilxweşîkê bidiyê de, musaedekê pê re bike, ev timam jî yanî ji meaniyê ji meaniyê eydê ne. Heta ji me were dînê me ne dînê teqîdê ye û ne dînê girtî ye, dînê me bilakis dînê rehetiyê ye û dînê ferehiyê ye û dînê xweşiyê ye, dînê seadetê ye ji beşeriyetê. Fe heta ji me were em kêfxweşiyê bidin xuyakirin dimna dimna hudûd. Tiştê ene munkeratin hene munkeratê eydê em em ê behsa wa jî bikin beriya ku em yanî em xeleka xwe bi dawî bikin. Munkeratin eydê ev îxtîlatê ku çêdibin li deverê am, di hedeeqa de, di di met'ama de, sewan di mala de bê tevlî hevdû yanî tevlî hevdû bibin zilam û pîrek û ewrat xuya bikin. Ew meselen diçin eyda hevdû silafê bi dest lev dikin. Musafehê merhebê didin hevdû. Yanî Pêxember aleyhîssalatu wesselam gotiye ê ku yanî men messe imraeten ecnebiyye fekeennema messe qit'aten minen nar weke piringek ji agirê cehnemê wel'iyazû billah yanî destî bigihiye de yanî wê be'es bê roja qiyametê ew ê ku destê fema baluke li cem me adaten hene hinek ev wilo ev di gunda de yanî hevdû maç dikin yanî ji min gotin go weke yanî teqrîben adî ye. Ino zilam, pîrek hevdû maç dikin, dibêjinê de ev hebbet el eyd, yanî maçkirina eydê ye. Maçkirina eydê weşkû de yanî ev cahîliyet e ev na. Çilo zilam û pîrek, çilo namûsa te dihemilênê. Fe wextê ku musafehe çênabê û ti lems çênabê fema balûke bi maçkirin û tiştê wilo qet'en ev na yanî heram e çênabê. Me got ji munkerata îsraf û tebzîr çênabê. Îçtîma. Weke ana meselen ji niha ve dîayetê çê dikin wela filan rojê roja du ji eydê îhtîfalek heflek li filan deverê heye. Ew bernamcê terfîhî xort û keçik û zilam û pîrek dikevin nav hevdû de û îxtîlat çê dibe elesas ino eyd e û eyda misilmana ye. Ev heme dûr in ji misilmantiyê dûr in ji adab û mebadeyê îslamê. Xwedê gotiye ser wana ellezîne ittexezû. Dînehum lehwen we le'ibe we gerrethum el-hayatu d-dunya felyewme nensahum kema nesû liqa'a yewmihim hâzâ. Ew ê ku dînê xwe dikirin wilo kêf û henek û masiye û tiştê dûrî riya Xwedê bê, Xwedê Teala di wê roja qiyametê ewana ayetê me û telîmatê me ji bîr kiribûn, em jî em ê wan ji bîr bikin, yanî wê bimênin di agirê cehenemê de û te ezab bide wel'iyazû billah. Dawiya adaba gelek hene roja eydê ew sibha eydê mesela dêla berê xwe bidine mizgefta dêla haziriya xwe di malê de bikin yanî îstiqbala mêvana bikin berê xwe didine tirba yanî belkî mesela wê çine ziyareta mezela ew tirba sibha eydê evna ne wellahî ne ji çima yanî eyd bil esil Çêbûye ji bo kêfxweşî çêbibe, ji bo ferah çêbibe. Ema hinek gelek hene sibha eydê te dît bi çûna ser tirba yanî kenno huznê nû dikin yanî. Teyb te rojek nedît illa di sibha eydê de te herê û xaseten li wê dirê vêce gelek hene zînetê weke eno weke roja Newrozê çêdibe. Yanî ji cilêya û lîqaate û îxtîlatê ev timam evna bi kêr nayê. Yanî Mirîkî te heye xemnakê bêhna farah rojekî berî wê ne ew piştî eydê here ziyareta wî ne xemnakê ema roja eydê tu bixesênê ji bo xatirê ino ez herim ser miriyê xwe û wela miriyê min ez huznê nû bikim evna çênabê. Ta dawiyê de eger telîfon merhebê em ê vegerênin beriya em xeleka xwe ew bernameyê xwe timamî em ê bi dawî bikin vê meha Remezanê eger nizam telîfon mer heye. Alo. Alo, selam aleykum seyyid. Aleykum selam ser çava. Ebu Fahd tere. Ebu? Ebu Fahd. Ebu Fahd ser çava kerem ke biray Ebu Fahd. Ez sê care ter dişixlim va roja. Ser çava. Abi. Seyda niha mesela îro ez bi rojî me. Belê. Û ez çûme gundekî. Yanî çi sibê bê, çi esir bê, çi nîro bê û ez çûme wî gundî, wa li wî wî gundî kirine eyd. Yanî ez karim li wê dê bixwim û li ser rojiya xwe bim. Tamam. Suala min ev e. Tamam. Ser çawa. Saeta te xweş, Ehlen Xwedê we xêra sehlen. te qebûl bike. Ve iyyakum. Xwedê ji we jî qebûl ke. Ma selam. Oxir be. Aleykum selam. Taban belkî pirs eno wextê ku yek li deverkê bi rojî bê meselen em îro bi rojî ne ê me 29 e. Îşev ez ê bisafirim ez ê çim meselen welatekî dî. Taban mesela gund belkî yanî çê nabe ji ber ku gund û deverê nêzîkî hev divê bi hevdû re bikine eyd û bi hevdû re bifitirin yan bi hevdû re bi rojî bin. Ema sefer ino çû welatekî dî û li wî welatî kirine eyd. Tiştek mer heye? Fe li wî welatî wextê kiribine eyd û tu gihayî wê dê tê jî barekê eyd. Tê tê bifitirê. Ema mesela gunda wana dibêjim belkî yanî gerek em bi hevdû re bin yanî gund û beled û ewna ji ber ku ne dûrî hevdû ne. Ema wextê ku çû safirî welatekî dî û li wê dirê li wê dê iftar bin ew kiribine eyd em jî em ê bi wara em wextê ku em gihane wir çê nabê tu bi rojî bimêne tu bê wela ez bi rojî me ez ê rojiya xwe kemilênim. Tiştek heye me re? Tamam. İzen em wilo em hatin dawiya xeleka xwe ya îro û dawiya bernameyê xwe ê çirûskên rojiyê ji meha Remezanê ya îsal ya 1443 ew 2022. İnşallah hûn bimên di xweşiyê de. İnşallah gelek Remezana hûn bibînin bi kêf û ser îmanê înşaAllahu Teala. Hêviya me ji Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala me bike vê dawiya Remezanê me bike ji meqbûlî ne ya muhim ew e ino em harîs bin ku em dua bikin ji xwe re ku Xwedê Teala ji me qebûl bike înşaAllah. Zem pirsik ser Yanî birakî me heye belkî zêdeyî carekê ev pirs şiyandiye, dibêje, Wema erselna min resûlin illa bilîsanî qewmihi liyubeyyine lehum feyadillu men yeşâ ve yehdî men yeşâ ve huvel ezîzul hekîm. Dibê fîşî resûl kurdî yanî pêxember kurmanc hebûn. Teban Xwedê Teala Di ayeta Quranê de gotiye, Wema min ummetin illa xela fîha nezîr. Yanî gotina Xwedê gotiye çi qewmê heyî, çi miletekî heyî îlle me pêxemberek ji wan re şiyandiye. Feqet'an çi miletê heyî, miletê Kurd jî ji nav wan mileta ye ê ku yanî Xwedê Teala pêxember ji wan re şiyandine. Weke ayeta Quranê jî te gotî îlla bi lîsanî qewmihî. Fe 125,000 pêxember hatine dinyayê. Fe بالضبط انه kîjan pêxemberê Kurda bû em nizanin welakin yanî navê Zeredeşt heye Zeredeşt dibêjin dibê yanî qewlek heye di şerîetê de dibê belkî yanî ew jî pêxemberek e ji pêxemberê Xwedê Teala welakin weke ev dînê dî înhîrat tehrîf ketiye de tehrîf kete dînê wî nade jî dînê wî de xêr û şer hebû yanî weke dibê Fe kirin ew dînî wî herifandin got îlahil xeyr û îlahil şer û rumûzin çêkirin yanî tehrîf çêbû emma ino yanî dibêjin ê ku gotiye hineka gotiye wela hekîmek bû ew feylesûfek bû hinka gotiye ne pêxember bû bi talî Xwedê ji me re gotiye wema min ummetin illa xela fîha nezîr kafî ye pêxemberê me aleyhî selatû weselam Xwedê teala ji me re şiyandiye wema erselnake illa rahmeten lil alemîn pêxember selam kafî ye ji me re Ku em bidina pey û înşallah em ji ehlê seadetê bin li dinyayê û axretê. Ez ê dawiya xelekê û dawiya mehê em ê dua bikin û em ê pê bi dawî bikin bernameyê xwe. Bismillahirrahmanirrahim Elhamdulillah we selatu we selamu ala Resulillah. Allahümme ya Rabbi tu bi heqê zat û sifatê xwe kê, tu bi hurmeta Muhammedin el Mustafa hebîbê xwe kê, tu xezeba xwe ji me dûr bikê, rehma xwe li me bikê, me ji ezabê qebrê û fitneta saxbûnê û mirinê û ji ezabê cehnemê eymen bikê. Li vê dunyayê xweşkatî û başî bidê me. Tu hifza me şerê cin û ins û şeytanan bikê. Li ber mirinê eymana me qayîm bikê. Di heşrê de me fêhêtkar nekê. Li ber mîzênê me deyndar nekê. Di ser pirê ve me derbas bikê. Deriyê cehnemê li ber me bigirê. Ê cinnetê li ber me vekê. Di Cinnetul Firdews de cîrantiya Muhammed Mustafa de sallallahu aleyh we sellem cihê me çi bikê. Bi dîtina nûr û cemala wecihê xwe çavê me ronî bike, dilê me geş û şayî bike, ji me û dêwbavê me ku flet û ehl û dost û cîranê me û çiqa kesê ehlê çi kesekî ku li me temaşe dike û li me guhdar dike, Xwedê Teala rojiya we û taeta we û Remezana we qebûl bike û her sal hûn bi kêf û xweşî bin we cejna we pîroz be û hûn bimênin di xweşiyê de و الحمدلله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.